Mihemed Îsmaîl, berpirsê rêveber yê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye derbarî revandina endamên PDKS'ê li Efrînê ji aliyê PYD'ê ve got, PYD dixwaze rewşa Efrînê û êrîşa Tirkiyê ser Efrînê ji bo berjewendiyên xwe û li dijî miletê Kurd bi kar bîne. Îsmaîl her wiha got ku milet bi yek helwestê piştevaniya Efrînê dike ne ku piştevaniya PYD'ê dike. Derbarê girtina hevalê me yê Efrînê sê hevalê endamê Komîta Menteqî ya Partiya me Partiya Demokratîk Kurdistan Sûriya li devera Mabetlî ser malê wa de girtine û bê sûc û bê sebeb ku wan girtine. Ev ya delîlek e ku PYD dixwaze krîza Efrînê û tengaviya ku li ser milet de bi ji xwe re wekû hizb istismar bike û terxan bike û dijatiya wa dijatiya tirka û nejatperestiya tirka di serê miletê me de derxîne û ev heya di xîlalê va mumaresatê wa yî çêbûyî de biryarên çewt û xirab û kiryarên ku di heqê miletê me de kirê milet gelkî ji wa aciz bûbû û resîdê wa gelekî daketibû. Mesela Efrînê dixwazin ji xwe re istismar bikin Pê resîdê xwe belkî ew dixwazin wê têxin xizmeta hizba xwe de, xizmeta partiya xwe de. Ev teatûfa milet ke eno teatûf bi PYD'ê re ye. Ev teatûf, teatûf bi Efrînê re ye. Lazim e miletê me yek dest be, yek yek helwêst be derbarî viyan pîlanên xirab, derbarî nejadperesta. Kurd tune ye dostê Tirka, Kurd tune ye dostê kesî dijminê Kurda û her miletê me hemî teatufeke gelkî bi rêk û pêk û bi astekî gelkî bilind piştevaniyê li hevdu kiriye derbarî bûyera Efrînê de. Ev kiryarê he kiryarên çewt in û wê bimînin çewt.